Berê tefasîl malumatê cuda dike. Tûlê Mûştî Haliyen, Jiyan Xanazê Hewlêr, Elî ser malumatê ser malê, çend birayê te ne, çend xwê te ne, nakê hemû xwe dora xwe ye. Wekî dê vir sualek din heye bê te berî na texmîn me. Ev menheha menheha Sparkî Holondî ye ku bi dema Îtîhada Ewropî. Me jî rastî wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava me xwest dewreke me hebe ku em karibin piştgiriyeke baştir ji xwendevanên me re bikin. Wekû muzekerek tefahuma bi we re tewqî kir ku em karibin behsa vê menhê bi şeklekî baş şirove ji wan re gire bikin. Îro jî rastiyê me li kampa Quştepe li nav xwendevanê me de ku karibin rola vê menhê dewra wênekê ev talibeyanekê çawa karibin teqdîm bikin serê û çawa bêne wergirtin û îstîfadekê bi rastî ji vê menhê bikin. Tescîla wênekê berdewam bê heta 31ê heyvê ku rêjeke baş înşallah îsal wê wergirtin. Teqrîben seraserê kursa nêzîkî ji tlabê me rojava nêzîkî teqrîben nêzîkî 40 talibî îro me bi ware rûnişt û me ji ware şirove kir ji ji xwendevanê me re. Wekî di jî şehadatê ê ku karibin biqedimên rastî te dît dina wê şehada ê ku xerîcê Herêma Kurdistanê ew nakê diqedimêne wed'î nakê karib mubaşer teqdîm bike. Herwiha ê me yî xerîcî şehadatê Rojavayê Kurdistanê, Sûriye, karin teqdîm bikin nihakê bes ew jî hinek şurûtin hene rastî ji bo aliya te'dîlê ew jî tabî telîmatê Wezareta Terbiyên ew jî wekû wesîqa sefê niha cela medresî sefê 10 û 11 yan wesîqa beklorya û tesesus dîrasî ev jî rastî cêr divin bes eleqel bilan hakê tescîl bikin xwe ku pêşerojê de karib yani piştî navê wan hakê bê wergirtin karibin ev ewraqê xwe bê bisadiqên û karibin biedlên ew jî wek xwendevanê me ê ku xerîcî Herêma Kurdistanê ku karibin li vir xwendina xwe berdewam bikin. Gayret Aracı Derene Tacir Xwe.